Wek rêxrawên civaka sivîl îro li Hewlêrê kom bîne, em ber projeyekê qaribin hemû bi hev re bi yek nerîn derkevin, em wekû rêxrawekê ava bikin bi navê civaka sivîle ya Kurdê Sûrî. Em alîkar bin ba miletê xwe re pêşeroja Sûriyê tevayî û rola qodrê Kurdî Sûriyê pêşeroja Sûriyê de em karibin rolekê tê de bilîzin. Him di kesayetê xwe yê sivîl re him jî di karên siyasî piştgiriya aliyên siyasî xwe bikin. Bi nerîna civaka xwe yê sivîl em karibin Ji navdewletî û hemû derekê em xwestekê xwe wekî Kurdê Sûrî em karibin cê cî bikin.